Evro 26 sal bi ser serhildana bajêrê Duhokê derbas dibin. Bi vê bîreweriyê Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê 70 şitlên dar û nemamkan çandin. Lewran ji bo parastin û çavdêrîkirina jîngeheka ciwan, evro rêveberiyên mîrî û rêkxirawên nehikûmî li Duhokê rabûn bi çandina heweka daran. Evro me ferz zanî ku heweka darçandinê bi hevkarî digel Bordê Karûbarên Mirovayetiyê li Parêzgeha Duhokê û digel Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê û Rêveberiya Giştî ya Bajêrvaniya li sinorê Parêzgeha Duhokê heweka darçandinê bête peyrawkirin li seranserî parêzgehê û ev rûke wekî senterê bajêrî û deverdariya Duhokê ev hewa hate çêkirin ku dê dar hêne çandin li gelek cihên cuda cudayên senterê parêzgehê. Belê, rojeka wekî evro ku rojeka pîroz e li dev me wek xelkê Duhokê, roja serhildana Duhokê bû ku em vê rojê rojeka mezinê dibînîn û pêdivî ye herekê ji layê xwe ve çalakiyeka taybet pêşkêşî xelkekî biket wek bîrhatin ku ev kare ku çandina çendîn nemamka ye tête çandin, ev e wek bîrhatin ku rojeka wekî evro ya pîroz e li dev xelkekê me. Berpirsê beşê parkan li Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê diyar kir, 200,000 şitlên dar û nemamkan li parêzgeha Duhokê hatine çandin bi helkeftên bîreweriyên Adar û Newrozê. Herwesa navbirî diyar kir, ew dar û nemamke di dabeşkirîne li ser rêveberiyan. Heweka darçandinê me dît hate encamdan, jimara we darin 70 darin, ew jî corê Rubîniya, Rubîniya top bita tapa, jî wê 2 sal e û ev jî ek ji wa hewayê ev ê darçandinê. Berî vê hewê me heweka berfireh kiribû ya çandina gulê di werzî, me dest pê kiribû ji werzê payîzê par û ya berdewam bû heta ev rike û înşallah dê ya berdewam jî bit. Nêzîkî 200,000 gulê hatine çandin heta vê gavê û dabeşkîne ser senterê bajêrê Duhokê. Di rojeka wekî evro de xelkê parêzgeha Duhokê bi kur û kiç û jin û zelaman rabûn bi serhildaneka berfireh ji bo rakirina rejîma Be'es. Lewran ta niha jî xelkê Duhokê vê bîrhatinê sax dikin bi çalakiyên cuda cuda wekû çandina dar û nemamkan. Ji Duhokê bo Badînan Sad, Hatê Samî.